Li êvariyeka bêdeng dema roj diçît ava jinên pêşmerge yên genc li hewşa xandingehekê ye ku veguhastî bingehê xwe yê leşkerî yariya tapana destan dileyîzin. Pir zehmet e li vê herêmê tu êzidiyekî bibînî ku dema dagîrkeriya DAIŞ'ê ya sala 2014 an rastî çîrokeka bi tirs nehatbît û di nava êşan de nejiyabît bi taybet jinên genc. Yên ku bi hezaran hatîne revandin û di bazarên seksî de weke kuyle hatîne firotin û bi hezaran jî hê jî winda ne. Ferman bûwe merema wê û keç û û eva însanê me yê hatîne girtin bo eger û keç û jinê me yê ke revandîn bûne reqa Mûsil firotîn û bo ew egerê. Ji dema ku DAIŞ'ê piraniya herêmê dagîr kirî, ev bû riyek bi sedan û bi hezaran jinên Êzidî dixwazin beşdar bibin. Dema DAIŞ'ê tawan li herêmê encam dan ku Netewên Yekgirtî wê weke cînosayd dibîne, bi hezaran kes reviyan çiyayên dewrûberên Şengalê û bi hezaran hatin kuştin û serbirîn di gorên bi komel de hatin veşartin û yên din neçar man birevin. Her sileheke çek û teqemenî yê îro em pêdivîn li berokê di şerî em dîfaê ji xwe bikin û şeref û kirameta xwe. Em wekû kurd, wekû kurdên êzidî em xwe nekujekê di xelkê ne em xelkê bikujin jî. Çi care jî em nebûne kujekê di xelkê silmî ne. Bes vê gavê DAIŞ Qeweteke tîroristiyên xwe dipeqînê, întîharî ye, guh nadê mirinê, guh nadê kuştinê, agir e. Em mecbûr e agir berdine agirî heta em bela agir ji xwe vekin. Em vê gavê agir berdine agirî. Ew dibêje, Me li eniya pêşiyê şer kir dema pêşmergan berî salekê Şengal rizgar kirî û yekîneyên wan nek dê berrevaniyê ji Êzidiyan tenê bikin, belkî ji hemû Herêma Otonom ya Kurdistana Iraqê û ew ê li dijî her kesî rawestin ku ziyanê bigehîne wan.